Toplantısını bugün gerçekleştiriyoruz. Di 12 civînên xwe yên heta niha de ji bo pêvajiyê guhdariya notuyek kesayetan kiriye. Birisi Lê bendewariya win ku komisyon guh bide nerîn û pêşniyarên rêberê PKK Abdullah Öcalan jî. Artık yalnızca DEM Parti ile değil, Sayın Öcalan Türkiye'de farklı kesimlerle iletişim. Brez Öcalan idîne tenê digel DEM Partiye divê li gel aliyên cudayên Tirkiye jî di peywendiyê de be. Di hevdîtina xwe ya li gel parlamenterê me yê Rihaya Umer Öcalan de gotibû ku ew xwediyê wê hêza pratîk û teorîka serokatiyê ye ku dikare rewşa rûbrûbûnan bîne ser zemîna siyasî û hiqûqî. Di nava salekî de jî çendîn caran hat dîtin ku ev hêz çi qas bi bandor e. Çima hûn hêzeka wiha ya serokatiyê di şert û mercên wiha de dihêlin. Şimdi böyle bir liderlik gücünü niye böyle bir koşulda tutarsınız? Gerçekleştirilen İsrail'in saldırısı. Alîkarê Serokê MHP Fethi Yıldız berîniha Gulopay Kesk ji bo çûna komisyonê ya girava İmraliyê pêxistibû. Katar'a AK Parti li ser mijarê bêdeng e. Lê Serokê Parlamentoyê Rojayînê bersiva pirseke li ser vê mijarê da. Abdullah Öcalan'ın mutlaka dinlenmesi gerektiği konu. Komisyon herhangi bir konuda nasıl karar alacak? Komisyon de mijarekê de çawa biryarê de diyar e. Ev mijar hêjî nehatiya Rojava Komisyonê. Eger ev mijar bê Rojava Komisyonê, biryar dê bi piraniya reha ji aliyê Komisyonê ve bêdayîn. Vek Serokê Komisyonê, ev ne mijareke ku ez bi tena serê xwe bikarim, biryarê li ser bidim. Hukuknas û akademisyenê zanîngeha Dicleyê Amedê Wahab Coşkûn ku ew jî beşdarî civîneke komisyonê bibû. Ji rûda wê re behsa rola Abdullah Öcalan kir û hevdîtineke komisyonê ya lêgelwî di berjewendiya pêvajoyê de dibîne. Öcalan der hakkı bir mijaride der hakkı bir prosesi içinde fikri gerek ev buxu her rasta rast ve Öcalan godari bike fikri bir ramani bigre mesela perskireki gelekmezin heyi akademi pevajoyede ve mesela Suriye mesela Rojava ve çava çare serbiki komisyon karı viyaj Öcalan bepirsi yani fikri Öcalan viyajçı karı viyaj bepirsi o ji ve ji şahsi ve karı viyaj godari bike Jibovi pevajo ki gelek mühimi Öcalan bir pevajoyu da aktörü ki gelek mühimi gerek aktörü ki navendiye Türkiye Büyük Millet Meclisi adına faaliyet gösteren yani Bi gotina Serokê Parlamentoyê di komisyonê de qonaxa guhdarîkirinê ber bi dawîbûnê ve yew serdema amadekirina rapora xebatê û sererastkirinên yasayî dest pê dike. Lê Serokvekîla Grupa DEM Partiyê Gülistan Kılıçkoçî tekeziyê li ser serdaneke komisyonê ya bo girava İmraliyê dike û dibêje ji bo aştiyeke mayîn de pêwîst e êdî komisyon rasterast li gel Öcalan di peywendiyê de be. Ferdî Sak, Rûda. gönüllüce geçişti.